Ji dîroka desthilatdariya mêran heta niha jin li her qadê rastî tundî û neaqê hatine. Her tim ji civaka ku li ser zanebûna wê hatiye afirandin, hatine dûrxistin. Mêr dest danîne ser hemû nirxên jinan û li ser wan nirxan xwedane jiyandin. Lê jin jî li hemberî vê tundî û neaqiyê tu carî serî netewandine û her li ber xwedane. Di roja me de jin bi sazî, dezgeh, komele û rêxistinan li ber xwe didin û hewl didin tiştên ku ji wan hatine dizîn li xwe vegêrinin ango vegêrinin civakê. Yek ji van komeleyan jî qased e. Qased di qada çand, huner û wêjeyê de ji bo du dînamîkên civakê yanî ji bo jin û zarokan xebatê xwe dide meşandin. Belê temaşevan nêja. Me jî di vê bernameya xwe de berê xwe da qasedê û yek ji rêvebera qasedê bi Saliha Ayete re axivîn. Ez Saliha li destpêka kasedê heye niha em bên damezrandina kasedê da cî digirim hem jî heman demê de wek mamosteyek xebatkarek bi kasedê dixebtim. Arastî beriya pandemiyê yani hêku korona dest pê nekiribû yani hinekî mirov divê bişe paşeroj jî arastî hê beriya pandemî û bêvajoya piştî ku qayyum hatin em bibêjin sazî û dezgehên şaredariyê dagir kirin piştî wî gelek kes bêkar man yani gelek xebatkarên çand û hunerê ji xwe re hevildanên nû geriyan. Gelek hevalên jin jî ku sînemager, mûzîkjen, wêne saz, wê jevan her beşên hunerê re alaqedar dibin. Em bibêjin bêkar man. Piştî vê tekliyên me neqediyen yani bi awayekî tekliyê me berdewam kirin. Hinekî pişra dem derbas bû em çend jin dîsa hatin cem hevdû weke pêdiviyekî me got em ji xwe re saziyek vekin. Weke pêdiviyekî me nîqaş kir lê tedî em hinekî bi fikrekî hunerî jî derketin rê Virginia Woolf dibe odayek ji bo xwe me jî got saziyek ji bo xwe yani tedî dibe ji xwe re odayek veqetînin û nefikirin ku mêr çi dibêje çi difikire binivîsin û bixwînin. Me jî got çima gelek sazî dezgehên em bibêjin tevliye hev hene gelek mêr diçin sazî dezgehe bi rehat li wir dikarin hunera xwe pêşkeş bikin lê jineke ku pir rehet bikar be biçe saziyekî tişta ku di dilê xwe da bibêje û biafirîne qadeke wisa ji bo jinê nehatiye vekirin. Em li ser vê fikrê arastî hatin zêdetir cem hev ji xwe em dihadin demdem wek jinên em bên hunermend me nîqaş dimeşan. Bi vê fikrê me got em ê qadek vekin derek, mekanek çi dibe bila bibe li vê deverê tenê bikarbin jin werin jin biafirînin em bibêjin jin li wir bikarbin biaxivin derd û xemê xwe hunerî, jiyanî, jinbûynê bînin zimên. Li ser vê esasê kaset vebû. Vekirina komeleyê çend caran ji ber ku navê komeleyê Kurdî ne tê astenkirin. Hûn dizanin piştî o halê ji bo navên Kurdî êdî serî lêdanê qebûl kirin yani meseleke pir zehmet e. Du sê cara bi navê Kurdî me serî lêda weke komeleyan vekin lê Kurdî nehat qebûl kirin. Piştî wê jî gotin Tirkî bibêjin yani derdê we çi bibe zêdetir meseleyê fermiyetê çareser bibe me gelek ji hewil da divê navberê da lê Kurdî çareser nebû me got cî çand û hunerê ya jinê ye heman demê de cî wêjeyê ye Kadın Sanat Edebiyat Derneği bi vê fikrê em derketin. Pişra ji bo kaset na gelek kes weke kasetên teyîbê difikire dibe yani metaforeke cana baş e jî lê zêdetir em bi fikra odayek ji bo xwe weke jin qadek ji bo xwe bi wê fikrê derketin rê. Niha ji bo ku civak em dizanin ku pêş ve biçe biguhere veguhere hewceya ku di mesela jinê azad bibe û di hêla zihnî de jin xwe azad hîs bike ku bikar be biafirîne, biguherîne veguherîne. Ji bo vê jî rast weke kaset em bibêjin angaşta me jinin. Em dixwazin jin bikarbin li qadekî di qada çandûnerê de bi rehetîkê warin bikarbin biafirînin bikarbin tişt li xwe zêde bikin û ji bo guhertin û veguhertinê ji xwe re rê vekin. Ji bo vê jî me kaset vekir. Em dizanin ku dema ku jin biguhere veguhere bandor yê li zaroka wê bike yê li cîrana wê bike yê li derdora wê bike yê li kesên durê wê jî bike. Ji bo vê jî
em guhertina jinê taybetî afirandina hilberandina jinê gelek girîng dibînin. Ji bo vê jî me weke kaset qadeke ji bo jina, ji bo xwe ne tenê odeyek. Me got em saziyek vedikin ji bo jina. Di qasedê de dersên weke müzik, govend, ziman û wêjeya Kurdî, jinolojî, şano û wêne tên dayîn. Pênc beşa da me vekir hûn zanin sînema hinekî qadeke zêde bêjin di wê qadê da hevalê jin hene hewildanek heye lê ji wek sînema me nikarîbû ji ber ku jin natunenin zêde derdora me. Lê di beşa şano, govend, müzik, ziman û wêjeya Kurdî û wêneyê de me beşê xwe vekirine. Di beşên müzikê de em bibêjin piyano, keman, tembûr, sêtêl, erbane. Di van beşa da em niha ders didin ciwan jî tên, ciwanên çapemeniyê bigire, ciwanên çand û hunerê, ciwanên zanîngehê, ciwanên dibistana tên. Heman demê de zarok û dayîkên taxî jî tên. Yani dayîk divê lê de xwedî li sazî jî derdikevin. Beşa wêneyê de dîsa dayîk, zarok tên. Beşa ziman û wêjeya Kurdî de em zêdetir kargehên jina amade dikin. Li ser zimanê Kurdî hissiyata, giringiya zimanê Kurdî em kargehên heman demê de hînkirina zimanê Kurdî em kargeha amade dikin. Heman demê de em li ser ziman û wêjeya Kurdî jî kargeha li dar dixin. Di beşa meya govendê de ji ber ku pandemî hinekî beşeke ku nêzî heve yani destê hev digirin bi hev re dilîzin govendê digirin. Zêde ji bo vê beşê serî lêdan çê nebû lê weke beş vekiriye yani. û heman demê de me got em ê pola zaroka vekin lê ji bo vê jî hûn dizanin piştî pandemiyê zarokên pir biçûk jî zêde dernakevin derve. Di van beşe de niha em ders didin. Şanoyê de jî zêde serî lêdan tune ye yani heke serî lêdan hebe mirov dikare beşa şanoyê jî aktif bike. Lê beşê mêyên dinê aktifin. Heman demê de beşên mêyên weke mijarên jinê yên girîng jî hene. Mesela wek kargehe, kargehên jinolojiyê jî em li dar dixin. Giringiya jinê, etik estetik, entelektüeliya Kurda, çand û huner, nêrîna me weke jin çand û hunerê çawa divê bibe li ser vana jî em kargehên jinê, çand û hunerê jî li dar dixin. Ji bo perwerdeyê di qasedê de tu pîvan û sînorên pergala heyî tune ne. Hewil didin ku bi awayekî azad perwerdeyên xwe pêk bînin. Dayîk bi zarokên xwe re tev li perwerdeyê dibin. Dema ku jinek bixwaze jinekê Kurd bixwaze biçe piyanoyê hîn bibe gelek zehmetî derdikevin pêşberî wî. Lê dema ku mêrek bixwaze pir hed derkeve here piyano hîn bibe hiç problem tune dibêje here biceribîne vegere. Ji bo wê me got ciyê ku jin tên xudafirînin heman demê de xwe diceribînin. Yani bira jin warin dibe ku piyano nebe dibe ku qadek din bibe. Li ser vê fikrê em weke jin derketin rê û me diqada müzik, wêne, ziman û wêjeya Kurdî, em bibin govend, heman demê de şanoyê de beşê xwe dan vekirin û me got bila jin warin. Yani jina pêncî salê ku dixwaze tiştek bafirine jî dikare bibe heftê salê jî yani me negot bira ciwan warin yani jî zarok warin. Me ji bo jina yani tu şert û mercên hişk danenî lê me got bira taybetî zarokê biçûkê keçik jî warin. Em lawika jî niha weke tedî pêdivî xwastek çêbûn ha lawik zarokên biçûkê lawik jî tên demdem. Me hinekî bi vê çarçoveyê vekir. Lê mesela men çîrokê cudatir jî ez. Dixwazim behsa çend mînaka bikim. Mesela gelek dayîk hene wisa bi taybetî du dayîk hene. Zarokê xwanîn dayîkekî du keçikê xwanî, keçikek tê wêneyê, keçikek tê müzikê. Dayîk yani nezî pêncî salî got ez her tim min digot ez pir dixwazim rojekî bikarbim tembûrê bidim. Ji bo keçika xwe piştî ku hat çû dît zêdetir mamosteyên jin hene, alaqadar bûyîn çêbû fikirî ser hunerê. Pişra dest bi tembûrê kir. Niha mesela dayîk û her keçê xwe bi hev re tên dersê. Heta weke sê şagirt em bên destê hev digirin tên perwerda xwe dibînin diçin. Dayîkek din hebû, keçikek wê hebû, her tim ji bo keçika xwe daha diçû dersê, dersa müzikê dîsa. Mesela demek şûn da got ez jî li vir yani piştî ku ez keçika xwe tînim vê derê jî ez pir rihet dibim. Ez dixwazim tiştek hîn bibim. Dest bi müzikê kir, tembûrê kir. Pişra dest bi wêneyê kir. Mesela niha em kargehê wêneyê çêdikin ew jî tê
li derekî ji xwe re boyaxê xwe digire wê neya çê dike. Ya qadeke ku men yani me goya me tu şert û mercên dibistana yan jî bi modelekê hişk danenî yani me gotiye ji bo van dayika ji bo van jina ye tu dikarî bi zaroka xwe re warî bi hevala xwe re warî bi xwe warî bi dayika xwe re warî were bira ew perwerde bibîne tu jî bi wê re perwerde bibîne. Beşên ku me vekirine piranî niha bi vê awayî dimeşin yani dayîk zarok bi hev re tên dikevin dersê yan jî dikevin dersên cuda cuda û cana jî dayî ji xwe re tên rûdinin saetek du saetên rûdinin û pişre jî diçin çayek vedixwin qehweyek vedixwin ji xwe re li odaya rûdinin em bêjin em wan derfeta jî didin em wan derfeta jî didin wan em dibin warên pirtûkê xwe bigirin li odaya rûnên bixwînin bi wê awayî de hatin çûyîneke xurt heye û gel jî yani xên jî taxê em bêjin Amet hûn zanin bajareke mezin e mesela ji ofîsê jî tên ji Dîclê kentê jî tên ji der û dorên dûr jî tên perwerdeya xwe dibînin û diçin. Belê temeşevan nêce, em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, bibin aboneya kanala me û parve bikin.